Kes dostê me tune, gî dijminê me ne. Niha ne bi erebê çê ne bi ew. Ereb gî xayîn in. Diwel gî me re xayîn in. Kes hevalê me tune, kes dostê me tune. Heger her ku kowanê dikine ew me germ dikine. Her ku oxilê oxilan bira ne em galuc in, em hêşin tên. Çiqas me hekekin em hêşin werine, em ê werine avdane. Yanî yek me bimînê em ê ille dûr herê nêzik herê. Xwedê derengî dike derewî naxê. Em ê heyfê xwe ji xwayîn û neyalan hilînine. Înşallah oxilê oxila em ê bi xwe rû heyfê xwe hilînine. Heger ku ez nekim wê zarî min bikin, zarî min nekin wê zarî zarî min bikin. Yanî tî ku bibêjê Kurd wan da be em wan da nabin. Û em ê di warê xwe de jî bimirin. Û em ê di wetenê xwe de jî bimirin. Ê ku di wetenê xwe de bimirin, erdê xwe de bimirin, milkê xwe de bimirin. Yanî ew bi qîmet e. Mesûd Berezanî kekî Mesûd Berezanî li ku ye? Nabînî ye. Zarê me di birçînan dimirine. Em tenê di binî qafan de ne. Em di binî xaniyan de ne kanî. Dengî me ne wan e. Em pîr û kal serma re dimirine. Serma re dicirifine. Tî birçî ne. Kanî.